Li herêm û bajarê Kurdan şert û mercên xebata rojnamegeriyê her daîm xetere bû lê ji salek zêdetire ji ber şer û pevçûnan rewş girantir bûye. Piştî hewla darba leşkerî rewşa awarte li seranserê Tirkiyeyê hat îlankirin û ev yek bandorek pir mezin a neyênî li ser azadiya ramanê û taybet karê rojnamegeriyê kir. Niha seranserê Tirkiyeyê 70 rojnameger girtine û 10 ji wan peyamnêr an edîtorên Kurd in. Gelek rojnamevan dema li ser kar in dibin hedefa hêzên ewlekariyê an kesên cihî bûyerê. Yek ji wan jî peyamnêrê rojnameya Evrenselê Hasan Akbaş e. Hasan, birînên xwe nîşanî me da û piştî teqîna di dehê meyê de li ber pira dehderî tevî sê hevalên xwe hatibû desteserkirin. Fotoğraflarını da çekmişler, her şeyi de çekmişler. Em çûbûn cihê seyrangehê û li wir teqîn rû da. Siûda me hebû em jê filitîn ji ber ku gelek parçe bi ser me de jî hatin. Bi lez û bez em çûn cihê bûyerê û me karê xwe kir. Lê paşê di kontrola polîs de ji ber ku dîmenên teqînê di kamera me de hebûn em hatin girtin. Em 48 demjimêran girtî hiştin, gelek li me dan û gefa kuştinê li me xwarin. Edîtorê Ajansa Dîcleyê Mihemed Alî Ertaş jî dibêje, beriya rewşa awarte û piştî rewşa awarte li herêmê tiştek neguherî ji ber ku her dem şert û mercê xebatê ê rojnamevanan gelek giran e. Birêz Ertaş derbarê peyamnêrên girtî ên DÎHA û JÎNHA'yê de jî zanyariyan dide me. Wekî Nisêbînê du rojnamegerên ku li Nisêbînê rojnamegerî dikirin sê rojnameger. Du heb rojnamegerên DÎHA'yê, rojnamegerek JÎNHA'yê sê rojnameger hatin binçavkirin. Jê du heb rojnamegerên jin Zehra Dogan û Meltem Oktay hatin girtin niha li girtîgehê ne. Colemêrgê li Geverê jî wekî me zanin rojnamegerê DÎHA'yê Nedîm Turfent ji bo ku rastî bi ragiştir parve kir hat girtin. Her wiha Şermîn Soydan jî dîsa li Colemêrgê bi heman rengî hat girtin. Dîsa li li Şirnexê jî bi heman rengî rojnamegerek li wê derê rojnamegerî dikirin û rastî bi civakê re parve dikirin hatin binçavkirin û hin ji wan hatin girtin. Yanî bi kurtasî li bajarên ku şer û pevçûn lê heye, li bajarên ku hêzên dewletê talan dikin û wêran dikin û dixwazin vê talankirin û wêrankirina xwe veşêrin, rojnamegerên ku li wê derê peyvirê dikin, binçav dikin yan jî dibêjin biryara walî tune hûn nikarin têkevin bajêr, desteser dorpêç dikin û rê li pêşiya rastiyan digirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.